Ey şeva bêhest, ey ew şeva perdeyên xewê ji çavên min rakirîn û hizrên meşoqê radestî min kirîn. Ey ew şeva heyva xwe hembêz kirî û ez ji bîr kirîn. Pîçek ji ronahiya xwe bo min jî bêle. Perdeyên xwe li ser lamên heyvê rake da ku ez rondikên xwe bibînim. Nizanim ew ket bêjit şeva Yelda dirêjtirîn şev e. Nizanim. Ev şeva roj ya ji esmanî sil e. Boçî esmanî hembêz naketin? Boçî tîrojkên xwe di dilê asmanî de nabete xwar? Boçî xwe nakete kirasek û xwe bi ser asmanî de berdet? Mirinê destên xwe yên danayîne ser hefka min. Ne dihêlet ax min hembêz biket û ne dihêlet bi azadî li ser bijîm. Mirinê destên xwe yên danayîne ser hefka min.